Ji Serhed Newsê dema we xweş binêrên ezîz. Ev demek dirêj bû em nedakeftibûn kolanê Wanê. Me jî got em îro berê xwe bidin kolanê Wanê aboriya Waniya bipirsin û aboriya Tirkiyê bipirsin ka çi difikirin û û çi dixwazin. Me jî dengê we îna ser ekranê we û em ê dakevin kolanê Wanê car dî ji gel bipirsin. Mamo merhaba. Çawan Merhaba serçavê ma. Başa başa. Saxbê serçava. Navê te xêr ez xilan. Navê min Şükrî Mamê Şükrî. Hedi baş şert û mercê Tirkiyê de id aboriyê de hûn şên debara xwe malbata xwe zarokê xwe bikin yanî hûn vê çawa hûn çawa debara xwe Xwedê mamo çi abora me nîne. Xwedê çi gelira me nîne. Xwedê çi gêçim jî çi nîne qirîze mamê bike. Çi ji me nayê. Erê wala. Yani evê qirîzê çiqas bandor li jiyana hewe kiriye? Xwedê jiyana me we nexweşe we nexweşe war û bilima. Xwedê em nani bo zor e dikerin. Cara perê nani jî me nîne. Erê wala. Ew qas zor bûye ne wisa? Erê wallahi zor bûye. Şert û mercê jiyan. Erê mamo kîlaşeke 23 milyona bo te bêjim taneka rûnî 150 milyona bo te bêjim ev hemû qirîzê mamo mamê bike. Mamo vê dawê hemû tişt zam kir, her tişt zam kir. Ê mamo. Evê zamê çawa jiyana hewa malbatî? Xwedê hindî mazot zam bibît hem tiştê me de giran bît. Her roz zama mazotê wa heye. Her roz zam. Erê wala mamê ku ke çi ji me nat. Hûn polîtîkayê hikûmetê çawa dibînî di ekonomiyê? Xwedê mamo hikûmetê em çi jê fam nake. Ev xweş xwe fam nake, em jê em çi jê fam bikin. Erê wala. Xwedê tu bêjî ev kîlê devletê jî dê bê dolaya nizam ka ku çi. Em hemû jî wê dolê hat, em ji me pizilê hat. Erê wala. Ê baş e mamê şikrî spas dikim. Teşekkür edikim. Mamê çi zanim mamo? Xwedê em heta êvare tên û çên û êvare. Heke meşiya me kîloke zevdeyî me neşiya em destê xwe tejîn çira mala xwe piçûk jî bê kawe çî naye çina destê boş. Erê wala me ku kem em. Ê baş e mamo spas dikim. Spasiya te dikim. Malek em neşin gel hev röportajekê bikin li ser aboriyê, li ser ekonomiya Tirkiyeyê, li ser Türkiye maya ka Türkiye? Nemaya. Na vallahi ne maya. Bu çi Bu çuva. Kalbeka sabun 3 milyonun. Çi maya xalu? Çi maya, çi helaya, çi çi çoya tu çit berti. E çi pirsi ben hûn şên debara xwe bikin mam. Na vallahi hem neşin debara xwe bikin. Na vallahi mamu. Xwedê mamu ev şexsekim hem xwînê min kiriye. Xwedê hem ez bêmeaşim. Xwedê du kurkê min şûr ke rojê 100 milyon 150 milyon denê ew jî Xwedê roj bo rojê nonek hatiye 7 milyon. Dûrî me hatiye 50 milyon. Em ê çi idara xwe ke bira. Nemaya. Türkiye çaye sıfırı. Haş xwe hebin. Tayyip Erdoğan Türkiye be sıfırı. Xelos bu şu xulu. Maşa hewce min nedene xeber. Ez gele acizim. Ez zêde acizim. Ez jê acizim. Tu ji polîtîkayê tu wayî aborî aciz î. Tu bi mamo tu pê qayil nîn yanî ev polîtîkayê tê deme. Na wala na qet'iyen. Qet'iyen qet'iyen. Şûr heye mamo ku hûn bikin. Na na wala şûr ne. Tu bê şûr ma bî nemaya ma bî. Şûr çi nîne qurban. Şûr nemaya. Bilê dogoy doş xwe şûr çi niye biraz. Geta rasta xwe gerî. İş inşaat ne neşim inşaata şûr ke. Ne waya? Na la emir çoya. Aha. E çipke şivaneti jî min venoy. E çipke vallahi hem mume eksik raş hamuri. Eger mutim hatta yuva bohat gerim eyva çimam. Em mamo tu dibêjî yanî wisa mirov jî kîloka bacana bo mal bikerî. E na wala em neşî. Ne xuda neşî. Ne kîla bacanu ne xiya. Bira goyê zanî zanî zê nezanî baqir nîskana. Ez ez tenê derdê xwe zanim. Ez derdê wî jî zanim. Vallahi roja û roba hedden hem reî nedaye wir. Vallahi min nedaye. Min zanî kiçan. Heft sala Abdullah Gül bû Cumhurbaşkanı. Me yê kurê camiyan bû. Însaneke temiz, baş. Em têr bûn, em tejî bûn. Kesê haş kesê nebû. Ya ma em ê çi bêje abi? Türkiye xerab bû, Türkiye çûye sifrê. Türkiye çûye sifrê. Ey wallah çûye sifrê. Merheba, çawan Merhaba başî, rewşa te baş e? Wala başim Navê te bixêr? Navê me Atîla. Keke Atîla, tu wek cîvanekî Wanî, te aboriya Tirkiyê çawa dibînî û taybetî jî tu şey xwe debara xwe bike yanî berê debara jiyana xwe bike yani wek em bêjin berê xwe bide xwe berê xwe de malbata xwe. Wallahî ekonomî gelek nexweş e. Her heme kes zanî te nexweş e. Pir ji nexweş e. Her çi kes gê çima xwe neşê biketin hevanê de ne îş e ne emel e şehê şivê wanê. İş tê de tune û gencane tewa betal in. Yani ekonomî çökmüş bûye çûye tek xilas bûye ya ku tek xilas bûye. Va zamê dawiyê çi qas bandor yani bêjime e tesîr li li jiyana hewe kir ya malbatê ya. Wallahi ebo hemekey nexweş kiriye çi jiyanek xweş çinîne. Yani heyfa Tirkan ve helê hata. Çi kar dike keko? Wallahi ez betalim etar. Xwe anî Zewicî? Ela ez zewicî me. Enti çawa dawa bara zarokê xwe de sixbêra malbata xwe dike berê xwe de malbata xwe. Wallahi malbata me he babê me mehşo ez er raz er çi işî ez bikim he ew mehşo. Ew berê xwe de. Ey wallahi. Ey wallahi he bax. Batalim bêkar. Ey wallahi batalim bêkar emel tune şixul çi niye wanî de. Erê. Dê başekê ku çi bêjî dawiyê. Gotineke dawiyê heye. Lay gotina me ve heye ku te ne iş ew ne emel e em betalin rûniştin. Ah. Ev ne? Ey wallahi ew hemû kurt. Dê baş e. Baş e ses seyî bo. Merhaba çawanî baş. Merhaba bi gelek sabî çawî baş e. Rastî min navê te bixêr. Ergün. Ergün. Tu wek cîvanekî tê debara xwe çawa dike yanî wek bijîn çawa jiyana xwe diqetînî sixbêra xwe dike. Xwe abi ama em hosa perekende iş heya me. Ama me çi şol dît em wê dikin. Çi şol dît dikin? Ama ceyan bîtin ad lokantek bîtin em çim bixwe şol dikin. Hûn di va şert û mercê Tirkiyê de yê disa qadar zehmetê de hûn têra xwe şuhul dikin yani hûn şên berê xwe bidin xwe jiyana xwe bidomînin. Na wala vi zamanı mir neştê berê xwe data xwe. Hûn zehmetê dikêşin. Erê wala gele zehmet e. Dê dawiya dawiya gela zam hatine kirin lê gel hemû tiştê xwarinê cilika tu vê çawa dibînî? Xuda bê cigara wele hatiye mû neştê cigarekê bikerîtin. Yani pakîtayê bûye 52 milyon. Ê were mirov şol ketin rojê 300 milyon a 400 milyon a didan. Asgarî ücretê jî nadan. Yani geçima mirov zor e. Nayê te kirine. Tu aboriya Wanê çawa dibînî, ekonomiya Wanê çawa dibînî? Wan göre gele şehra hêj baş e. Hêj baştir e. Belê girey rexê batiyê jî hêj çêtir e. Belê. Tu şê berê xwe de malbata xwe sixbêra malbata xwe bike? Yani baş e em hosa berê xwe dene ama hosa biçitin dê biçekî zêde zehmet. Zehmetî dê hêj bike. Erê wala zehmetî dê dekir. Te zamê dawiyê çawa nirxînî yani çawa ser difikirî? Xuda bê me em ê çi bêjinê ma hema heya têtin têtin. Mirov hêdî ne ji tê ne bi rêya wê bigirî ne tiştekê lê bike. Tu wek cîvanekê te ji polîtîkayê hikûmetê razî yê di ekonomiyê? Ne bi Xwedê em ji hikûmetê razî nîn. Na wala. Ji çi wê ne razî yani polîtîkayê ekonomî? Ekonomî ekonomî ya Tirkî nema ekonomî ya Tirkî. Çi ekonomî nehêlaye bo me. Yani hema kî şêtê bere xwe dete xwe yê feqîr mîn te her feqîr yê zengîn jî her zengîn bîtin. Hema bere xwe dete zengîn ana bere xwe dete feqîr. Yê zengîn zengîn bû yê feqîr feqîr bû. Erê wala. Êcar welê hat. Ê baş ke kergin ser çavê min. Spas kem waqtina te sağ. Mam te neşê bo mesela ekonomî ka çi fikirî te çawa sixbêra xwe dike çawa debara xwe dike. Naşim çi jî bêjim. Bo çi te neşê? Welê hatiye da. Welê hatiye. Vê gavî mamek jî borî got gele dirûma me xweş e çi tişnî ne. Wallahi de hatiye ne pê dayî xweş de hatiye. Ez de neşim. De hatiye hemî jî de hatiye. Hemî jî de hatiye. Erê wallahi hemî jî de hatiye. Sixbêra xwe biçikê xwe malbata xwe biqirize. Qurbana te. Mamo çawanî başî? Ser seyê matî xêrê Xwedê. Navê te bixêr. Navê Mihemed. Kekê Mihemed. Belê. Ya ev vê dawiyê te dît Tirkiyê de yani bijîn welatê me de gele krîzek ekonomiya hey nexweşî çêbûne. Gelo tu hûn şîn jiyana xwe debara xwe bikin sixbêriya malbata xwe bikin ya zarokê xwe bikin piştî va zama ev qas giranahiyê? Xwedê bira me çi car neşiyaya. Ne ku hema vê seçimê çi cara me neşiya. Yani doğu güney doğuyê de roja em hey heta vê gavê dewletê de me çi tişt nestandiya. Milê xwe, bîleka xwe, şivaniya xwe, gavaniya xwe, pezê xwe, zozana xwe, bi siyaboa xwe, menda xwe, bi çayê xwe, bi ava xwe me xwe xwedan kir. Başka tiştê me çi ne? Mamo ev zamê dawiyê tesîr li sixbêriya hewa malbatê kir, aboriya hewa kir vê cimekê Abi teqsîr nîne em em alışmış bûn em xwe nadinê. Yani ji xwe zaten nane hatiye 6 milyona. Yetişibiya me yetişibiya me rojê 20 nana dikerin. Em vê tiştê hemî dizanin. Hema em xwe nadinê. Bêje bo çi? Çimkî em elimîne vê tiştê. Yani doğu güney doğu vê tiştê de Em fireh bûne. Bêlga Kurda vê tiştê de elimî, alışmış bû. Êdî çend zaman bidit bila ew dişmiş. Çaydanê min derê mala min. Ez bi çaydanê xwe îdara xwe kim. Hema yê bi avahî vê gavê Stenbol 6 milyar 7 milyar para bila ew diş bo û dişmiş bid. Înanç yani înanca me bi wan nîne. Güvenca me bi wan nîne. Ne meclisa wan ne baqanê wan ne jî çi tiştê wan. Güvenca me pê nîne. Em qet guhê xwe nadinê. Em diçin bo xwe şivaniya xwe, gavaniya xwe, gayê xwe didin, tirpana xwe dikêşin. Ez bo te bêjim pezê xwe xwedan dikin, bizna xwe didoşin, çêla xwe didoşin, em xwe îdara xwe dikin. Saxbêra xwe dikin. Saxbêra xwe dikin. Yalaniz, yalaniz ev milete ketiye ser vicdana va zalima, va bêîmana, va dînsiza, va nebaşa. Yanî eva eva milet xilas kir ha. Eva milet xilas kir. Derê ewa dikin. Ev e kî ye? Kî rabit? Eynî ye. Bo me eynî ye. Kî rabit bo me eynî ye. Bo bêlga me eynî ye. Em hema he xwedanê kepenê xwe na, yê pazê xwe na, yê bêra xwe na, yê bêmanê rêncberiya xwe na. Em em çi tişta me înanca me me nîne. Em wê xwe nadin eva. Yanî çend jî zengî tişt nadin me. Zemanê zengîniya xwe de jî nadin. Ecewît jî ho bû, Erbaqan jî ho bû. Ozal, Xwedê Ozal efû kir. Wela Ozal tiştek gelek cindî bû. Ya Xwedê tî tişta Ozal kirî, yanî yaşê min şêş şêş pênc sal e. Tişta Ozal kî dinyayê de me xwe gulê nebûa. Ev hidûde, ev sinire hemî serbest kirin. Baba gunî bû, her kesekê bi xwe îşek dikir. Me mêşek li Başkala çê dikir, me pezê xwe bira Stenbol. Vê gavê Başkala, gundê Başkala gêj heyî û hebit bo eyda xwe pezeke xwe bîn neşê bînit. Lazim e kîpe nimana wê hebe, lazim e Savcî imze kir lazim e, hakim imze kir lazim e, wetenle imze kir. Yanî yanî tiştek o dinyayê de çênebûye. Eva pisyara ji min neke, ez tejî me, ez ê patlamîş kim hema. Ekonomî dij tij ekonomiya ku hikmet meşîn yanî wek em bêjin polîtîkayê tu çawa tu çawa dibînî? Polîtîk nîne. Dest dest nebaşa de ya. Dest hinda zalima de ya. Madê madê çi gehte me? Çi jî bê nagehte me. Berê xwedê gel ra Gelina vê gavê ji Tirkiyeyê bêt heke dûzenlî biçitin sada ya ereba. Çend uçax roja Stenbol radibin? Çend uçax danin? Çend ereba Stenbol dihene? Cihê şa Stenbol dewletek a. Hindî yanî hindî dewleteke dinyayê ye. Ê kanê ne? Têra şevekê nakit. Hemî namûs hemî ewan bir hemî wan wa zalim herekê bixwe. Zavay Erdogan çend bir? Ka kî heye pisyar kir? Ka kî heye? Yanî hindek hindek çi bêjin ev? Ê ma ma yê siya min de çi bêjin? Boş e abi em guhê xwe nadin ewa. Ne tiştek tiştek bo me nîne em tiştekî görmüş nabin. Tiştek bo me nîne abi bo bêlga Kurda tiştek çi nîne ka çi heye? Peki heke heq hiqûq dinyayê de hebitin. Wanê em ê bêjin doğu güney doğu. Çend belediye AKP birin? Ez pirsiyarê şer kim ka bêje bixiva çend birin? HDP birin qayûm avêtî. Aha bo çi qayûm avêtî? Yanî xwedêtî ho ya. Biştê em bisilman in. Peki bisilman ho dikitin. Biştê iradenize gid oyunuzu al. Ben gittim aldım ben de aldı. E peki irade, iradem nasıl? Ben iradesizim. Benim iradem yok ki. İradem onun elindendir. Konuşamıyorum. Bir şey yapamıyorum. Yani Allah bir Allah kulu kendime çalışıyorum. Bir şey alsam yerim, almasam da affetsin işte bir şey yok abi ne yaparım? Baş e mamu spas dikim. Abi hûn ser serê me hate. Xatê te mamê me. Ser çavê. Güvenca me Xwedê heye başka çi kes. Baş e mamu ser çavê. Heba Xwedê ji te razî. Rehmet li dê û bavê te. Sağ ol. Xwedê Navê te bi xêr e sixlan. Navê me Hecî Şukrî. Hecî Şukrî. Em vê hesken bipirsin şewa yanî waniya. Gelo hûn di va şert û mercê Tirkiyê de hûn şên sixbêra xwe bikin, debara xwe bikin di vê qirîzê de? Wellahî baba Xwedê debara me nayê dîtin. Xwedê em nanê sibê bixwe nîvro nika tune. Em nîvro bixwe êvarê tune. Xwedê em zikê xwe kemera xwe sond qulpikê dikin. Em bir. Ji malê têr têne çarşî, çarşî birçî çine malê. Îdara me nîne. Debara me tune. Em nikarin. Îşê me jî tune. Şuxulê me jî tune. Aha, wellahî ev e. Hesabê me wî hesabî. Aliyê debarê îdara me nabe. Mamo vê dam wî gele zam li hemû tişt hate zantin wek nan û bacan hemû tişt. Hemû zam hemû zam. Evê çiqas tesîr li jiyana heve kir. Abi evê qet evê qet ji me re jiyan neyş ney jiyana me xiste sifirê. Jiyana me nîne nîne em nikarin em îdare nakin. Jiyana me nema.